Jin, jiyan, azadî. Zor caran ev dirûşme dihêne bihîstin ji layê rêkxirawên dakokîkirin ji layê jinê ve. Lê di îro de jin dibînin bi tenê ev çende gotinin û ne zêdetir. Taban em ji bîr nekin wekî jin hin keltûr hin ayînê me ku em bisilmanîn rast e vê dîtina beyna du kivana de hindek wekî dibêjin sinûr û ewê diyê teyr bo jinê ne wekî zalamî bes hemca şiyana heyî şûlekî biketin vê di rêk lê neête girtinê bila mecelî bidenê bila ew jî rolê xwe bibînîtin wekî koçanekê bo çi bo zalamî meselen rêk daye bo hemî ewê diya Bo hemî bêjim pilaw û menasiba, bila bo wî jî hebîtin ku wekî bes madem di xwe re bibînî bişîtin. Ne bes tenê wila kar bike û here teînê wezîfê da tu xêzanê xwe xudan key wekî zalimî. Bila bo vî bi warê dî jî çavê wan alê bîtin û tehmîşkirina wê gelek tiştekî xeter e. Jin eşîrgeriyê bi hokarekê mezin dibînin ji bo rêgirîkirin li hember derxistina hêz û şiyanên jina Kurd di nava civakî de. Car vêrê em neşên wek jin wek pêwîst rolê xwe bibînin. Xaleka dî jî ew e eşaîrî tesîrê li me dikit. Em neşên her tiştekê me bivêt em wekî zalim kar bikîn. Yanî tesîreka mezin wek eşaîrî li me dibit. Wekî hizbê siyasî, partiyê siyasî tesîr li jinê dibit neşêt rolê xwe bi giştî bibînin. Çalakvanek jinê bi xwe wekû rêgir dibînit ji bo pêşveçûna rolê wê hem di nava civakî de û hem jî di hêz û bîr û boçûnên wê de. Carê destpêkê eger jin bi xwe ye, jin jin bi xwe dîvçûna xwe nekiriye, ê pênasa xwe nexwendiye ka jin bûn çi ye, jin çi ye, maf û erkê wê çi ne heta bigehet Wî astî ku li mafê xwe û li astê jinbûnê em bêjîn li Herêma Kurdistanê bizanit û bibînit û bigehet astekî. Sererayî wê yekê ku di nûke de jina Kurd gelek biwarên jiyanê de xwe dîtiye, mîna serok parleman û wezîr û parlemantar. Lê ev çende nebûye têrkirina arezûyên jinê ji bo kar û çalakiyên wê û xwe ziyarin, zêdetir xwe di nava civakê kurdî de bibînin û nehêne paşguh avêtin. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.